Tu çawa yî? Ez baş im, tu çawa yî? Ez jî baş im gelek spas. Navê te çi ye? Amîne. Amîne. Tu çend sal î? Neh. Neh sal î. Hûn li vê derê kom bûne hûn çi dikin? Em, em derin mektebê em tên em îş. Aniha mekteb tune ma mekteb nehat girtin. Erê. Na hûn çi dikin mesela wextê hûn zarokan re kom dibin hevalê xwe re hûn çi dikin rojê xwe çawa derbas dikin? Çi dilîzin? Oyun. Oyun çi ye? Oyun. Em were çika dilîzin. Na na kurmancî çi ye oyun? Kurmancî em çi xwe dilîzin. Lîstik ne wisa? Eh. Çima tu kurmancî ji bîr kiriye xî? Na te her saf kurmancî dipeyve. Tu kurmancî dipeyvê ne? Eh. Me ne te hinek peyv ji bîr kirine. Ji bo tu ji bîr neke tê çi bikê navbera xwe de qet tirkî neaxivin. Kurmancî. Tamam? Tamam. Ji bo ku peyvê we wenda. Mesela tu ana yek ji bîr bike te sibe yeke din ji bîr bike demek şûn de ew yê dibin tûrikek tije dibê. Ê tu tonek peyv ji bîr bike ji xwe ziman nîvî diçe. Ji bo bîra te yê peyva têr û tije bimêne divê tu her tim kurmancî xeber dî. Erê. Ya. Tu wekî dî mesela tu tu muzîkê kurmancî guhdar dikê? Na. Çima? Kalkê min zane. Kalkê te zanê? Ê tamam kalkê te ji xwe re dizanê. Ê tê çi bike îca? Te yek strana kurdî nizanibê tê çi bikê? Divê hûn giş wisa nekin ha. Hûn jî tu jî wisa dikê? Tu televîzyon temaşe dikî? Na. Tu çi temaşe dikî? Zarok TV. Bira. Rastî dibêjî? Erê. Tu stranê Zarok TV jî guhdar dikê? Erê ez wanan nizanim. Çima? Çima nizanî? Ez dibêm ku te temaşe kiribane te yê zanîbûne. Ji îro şûn de hûn ê temaşe bikin ne? Gişt. Ji bo we ye ji ber ku ji bo we strana çêdike, xêzefîlma çêdike, her tişt ji bo zaroka ye. Erê. Hûn jî temaşe bikin êdî bi xêra xwe. Erê em ê bikin. Aferin. Belkî careke din dîsa ez werim gund, êdî ji min re strana bêjin, stranê ku li wê derê tên gotin. Fêr bibin, êdî ji min re bêjin, tamam? Tamam. Tamam. Te tiştekî bêje? Nizanim. Çima nizanî? Tu got ez dizanim. Çi? Tu got ez kurmancî zanim. Erê. Ez wan bibê. Ji te pirtir zanim. Ji Gulçîn. Ê ka tu te çi ji me re bêje Sultan? Gotin Sultan pir xweş diaxive, xweş dipeyivê. No. Heneka dikim. Henek çima heneka bikim? Çima heneka bikim? Dizanim. Çiqa xweşikî lê. Tu pir şêrînî tu zanî? Tu strana dizanî? No. Çima nizanî? Çima nizanî? Hez nakî? Çima hez nakî? Hez nakim. Ê muzîk tiştekî xweş e, çima hez nakî jî? Wî jarê. Ê tamam spas dikim bi xatirê we. Xatirê we. Ez diçim. Navê te bi xêr? Navê me Meqûle Aqayî. Arê wallah. Zêma te çi xweşik e. Zêma Jiya min xweşiktir e. Çok çok güzel. Pir xweşik e. Pir xweşik e. Arê arê arê. Arê wallah. Ê vê ci halê te, kêfa te? Canê te sax bî. Yê te sax. Aa, me çok güzel. Tirkî ji me re ne lazim e ha tu karê Kurmancî. Erê wî? Hin nîvî ez zan me Tirkî jî. Ênek tu anha ji me re ne lazim e. Ez sekinim Tirkiya min nema. Ay gazina ji min nekeyî. Ê ma li vê derê niha te çi te çi ji Tirkî kê na kurmancî besî me ye. Ka tu ji min re lazim bûyî ez çend xebera te re ştexilim. Tirkî? Tirkî. Ez Tirkî nizanim. Ez zanim. Tu li ku derê fêrî Tirkî bûyî? Ez? Ê wela neçûme oqilê jî. Tu li ku derê fêr bûyî? El mala xwe qefayê qefayê xwe ez elimîm. A. Ez jî ez jî çarişqan im li mala xwe. Lana belî ye tu jê hatî tu jîr î lê qey hûn li ma qey li ma qey hûn li malê bi Tirkî dişixilin hev? Na wela. Hema wilo keyfa min ji te re hat carna min got da tu jî fêm bikî. Mala te ava. Te jî. Zanêm hatine çi îro. Ay birakê te bê zava, kurkêm jî bê zava. Çima hema hûn hema hûn zeay ji kurika re dikinî ma keç nînin, ma jin nînin. Te dibêjê keçam. Bê hema hûn qedrê kurika digirin û na behsa me nakin. Ma ne wek hev in çima wan ji hev du cuda dikin. Nesîbekî ferih ser her kesî ve bibî. Hema ji kurê xwe re, ji birayê xwe re, ji her û nabêjin keçê me hene. Xwedê bi dilê we bidê we ya. Ne mesela yeka. Belê belê wela tu wilo dixwazî. Na xwe tu çi dixwazî? Na, mesele ne yek in tu zanê. Mesela hûn çiqa dua dikin hûn dibê Xwedê birayê we bêlê. Xwedê Xwedê kurikî bidê we. Xwedê niza çi hema kurik hema kurik hema kurik ema keç keç li ku man. Kurik kurik kurkê li hêfê ya. Wextê ku kurkê min nebê wê mineta li min kin û wê bê herre derkeve. Zarokê min jî yekî xwe kin, keçikê min jî yê çin. Ê bên me rastê kurkê min hebê xwe pê girim. Ê ne ev hişmendiyeke ne rast e. Ha mesela hûn çiqas qedir bidin keça, hûn qedir bidin xwe, êdî di civakê de ew ê jî bibin xwedî gotin, ew ê bibin xwedî nasname û wê li we xwedî derkevin. Keçike feqîr in dilêkî bi keçike ve. Ew çi ye ya? Wela em ne feqîr in, em têra xwe hene. Ne xwe ne feqîrî em ê hiş kurkê xwe kin. Hek em ê ha te jî dibêjin tu dibê ne ha. Ê ne tu dibê weke çima tu dibê feqîr weke ku guneh be. Weke ku guneh bin tu dibêjî. Ha Na na tu tu dilê xwe va dişewitênî. Wî devê cena xwe çilo bikime ez ê çi. Derdê me giran e mesele kûr û dirêj e. Ema hewceyê win win cudahiyê nexin navbera keç û kurê xwe. Wilo ya. Wallah. Û bi taybetî win jin divê bi taybetî jî win jin win vêya nekin. Heke win win bûn şahid ku kesek dikin jî win li hember wan bisekinin yanî. Erê adê walla divê qedrê wa bigirî. Yanî jinê jinê wê jin xilas bike. Weke ku keçik guh dine me kurik wilo guh Wilo ye. A wallah wilo ya. A wallah wilo bi xêrtir e yadê bi xêrtir e. Ê baş e vê te dî em îro hatine li gundê we digerin me baş e ku rêya me ket civata we me win dîtin. Em kêfxweş bûn. Hûn çi dikin îca li vê derê? Vêca belkî tu gilhê me bikî vêca. Çima gilhê we bikim ya? Em newêrin xeberê xwe ji her kesî re bêjin. Wî ê ka li min binêre ma ez yeke wilo xuya dikim qey. Tu naza pê da eşqa wilo tu bikenî lê ez min got da tu bikenî. Ez bê da bikenî ez bê da bikenî na na. Na yadê na na ma wî çikî na yadê hûn ser çavê me hat. Ser û çavê te nêşin, ser û çavê te nav gulab. Nê Xwedê Teala bi xêr û silamet li va derkewin ji xwe re Sohbetê bikin. Gelek spas mala te ava ka ez devê berê xwe bidim vê hevalkêşê. Merheba ji te re jî. Merheba wale sar. Çawa baş î? Canê te sax bê, Xwedê ji te razî bê, baş ê me gone baş bê. Em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Dilşa. Dilşa. Xweka Dilşa. Mala bêhna bêhna sîra wilo difûrê bi ser kolanê ketiye. Tê tê çi kê ji veqa sîra? Stenbolê hatime ez ê piraxa çê li piraxa kim, hêka sîrê çêkim. Erê ez ê qeşêr im hatime pîra ve pîrê me hene pîra xwe dikim pîrê min îxtiyar in. Diya te û bavê te ne xezûrê xwe sota. Min xezûrê min ferq nîne. Erê. Saeta te xweş. Ji te vê silka tê giş tê giş qeşêr. Heme min jî eyne baxim goz jî qeşên bim çi qeşer. Ji bo bimrim ne ji wa xilas bibim. Qey dibê careke ji careke ji Na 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 ez zanim ma kes bi sîra namirê hemû antîbiyotîkên hemû derman e. Erê qurban erê erê wala sîr dermanîn û. Ez êm cem te xalo. Û dilê me bat şewitê û ji bo cihê Xwedê û xwesa me xwezûrê me ne mecbûr hatine bo ava. Saeta te xweş be. Xweştir. Ê tu li Stenbolê dimînî? Hûn jî mêvanê me ne û ser çavê me hatin, ser serê me hatin. Ser çavê te neyşe gelek spas. Bin erdê de. Xezû xezûrê xwe min kirine bin erdê de û zilam jî. Zilamê min jî me hemû kirine bin erdê de. Rehma Xwedê li wa be. Erê wela cihê wa cennetê ye. Xaltî merheba ji te re. Merheba. Ev mîkrofon e ji bona ku dengê me were hevdû ji bona dengê te qeyd bibe. Na na ema naçe dîmen zanê Ji bona ku ew der jî dengê te bibihîse divê ez vêya bidim ber devê te. Tow tow tow. Wê were Xwedê. Xaltî navê te çi ye? Navê navê te çi ye? Navê min Devrîm e. Navê te çi ye? Çi? Devrîm. Devrîm? Erê. Erê. Navê min Dilşa ye ka. Dilşa. Oo navê te çi xweş e. Erê lê. Tu çend salî xaltîka Dilşa? Wallah la nizam. Nizanî? Na wallah. Tu ê bi dev jê berdaye. Îca tu çawa yî, rewşa te çawa ye, kêfa te çawa ye? Dayîne. Çima? Çima bera dayîne? Ber tezkere me. Wisa nebêje ya. Belê. Yok me hûn karibe birê da hero on. Ya ku da tîne tîne ba te. Erê. Zanê ew ya ew dîmenê me digirê. Ew me qeyd dikê. Tu zanê tu çiqa xweşik derkevê îca. Wax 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 wax. Hema bibin û nîşanê miletê de. Ê bila milet wisa xweşkariyeke wek te bibînê wî. Na wala na sîra Xwedê. Îca dixwazim bipirsim pîrê ka te emrê xwe çawa derbas kir, te çi dît, te çi berhev kir, te tûrikê te de çi heye? Çîka xwe te got çi kirî? Min got di tûrikê te de çi heye, te emrê xwe çawa derbas kir? Wela emrê min bi reddayî derbas bû, bi feqîrî derbas bû, bi hêsîrî derbas bû lawo qê me qe hêsîrî û rebenî nediye. Wela me wisa diye mêrik li me dixist xêrê nebîne. Tu zanê dayikê wek te gelek in ha. Ev êşa we gelek giran e yanî we We heta tu bêjê we neheqî xwariye îca piştî emrekî şûn de êdî şikriya xwe dikin. Wele şikir jê re şikir jê ji vî emrî re ji vî nisîbî re ji vî ewkî re lê belê me derbazî derbaz kiriye law. Îca derdê mêrika çi ye? Çima wisa neheqê li we? Çima? Ku vê gava. Na na wexta ku li we. Min ê biça girî ke ne vê ga dê kê ku here girî bike min ê wî re hewsê ke min ê heyfa xwe jê bistanda. Wî qe ne qe çi wî ya ew jê hevalên we ne. Erê ew ji hevalê me ne. Wer bersiye law. Wer wer. De bila were bersiye ji bo reş nebe. Kurê ne Wela mezin e porê wê erê biçûk e porê wê wisa spî. Porê min jî spî bûye. Ka? A binêr vaye, vaye tije spî bûye. Ew nîşanek e ew Hêra ev çawa dike? Zanê ji derdê dinyayê niha zû por spî dibe xaltî em çi bikin îca ha. Xebera te gela erê erê erê. Îca xalo kengî rehmet kir? Xalo zû de rehmet kir qurbana min û te wî. Ê de rehma Xwedê lê be. Amîn. Îca. Vêga Xwedê ji te razî be. Ê ka vêga ev çi eziyet e hûn hewqandin xwe qê? Wî na em bi kêfxweşî dikin vî karî. Zanê mesela em dayikê wek te em dîmenê wa digirin ew dibe bîranîn, dimîne, dibe dîrok. Kesê dûr jî, kesê ku gundê xwe nabînin, li dûr dijîn ew jî gundê xwe dibînin kêfa wa tê, kêfxweş dibin. Îca tu qîzikî û tu mêr nekî. Na. Na na tu mêr neke mêrê tê li te xemî. Wela nikarê li bixê lê ez nakim. Wela bavo ku nikaribe li te xe. Wela nikarê. Ma kî dikarê li bixê îca? Lê qey ne mêrê te ye kurê min. Çima ê çima binêr yê te li te xistiye tu dibê bi qurbana min û te bibê tu dibê niza çi tu dibê bila niza çi bibê ne demekî ne tiştekî baş e ê çima karibê li min bixê yanî. Belkî te jî belkî te bi xebera wî nekirî. Ê ma çi îca divê her kes ji hevdû re bi hurmet be îca. Belkî tiştekî ne rast bixwaze çima biya wî bikim. Hêra îndî bes li hevdû here were lo. Ciyê xwe de nasekine nasekine. Tebat jê re nîne. Xaltî, spas dikim mala te ava. Ka te secarî ava. Wele bê alimê yekê mîna te xweşikî delal bi nisîbê te. Spas dikim. Kurê vê gazê. Merheba ji were kê baxivê pêşî? Çatvê ez. Navê te çi ye? Serhat. Serhat tu çend salî? 13. 13. Ê Serhat tu çi dikê? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu karê ji me re hinekî behsa xwe bikê? A. Na kerem ke. Em sibê em dirabin em çin çêleka didoşin. Tu didoşê? Em mekînê didoşin. Wa. Êdî kes desta nadoşe çêleka? Na. Ê çend çêlekê we hene? Şeş. Û peyra em diçin ber wana û peyra em tên malê em wa êm dikin. Tu diçe ber çêleka? A. Tu diçe heya ku derê mesela hûn gelekî dibin dûr yan na? A. A em diçin. Ê tamam. Piştre? Piştre em tên malê peyra em wa êm dikin û dîs golkê wa jî diberdin ber wana ji bo ku şîr bixwin û peyra Wilo ya. Nema. A. Xilas êdî. Mesela hûn ev qas zarok hûn li hev kom bûne hûn nava rojê mesela niha dibistan jî nîne ji ber ji ber nexweşiyê. Hûn naçin dibistanê jî hûn hemû dema xwe li malê li nava gund derbas dikin. Wextê hûn li kom dibin hûn çi dikin? Em em Lîstik mîstika dilîzin? A em xar dilîzin. Xar. Wekî din? Û çamçikê. Çamçikê. Ew tu lîstikek çawa ye kuro? Ew na li topê dixin êdî baz didin vê ca ê go wî dît çin lingê xwe deynin ser topê ew wîna ebe dikin. Wekî din? Nema wilqa ye. Navê te çi ye? Berekat e. Berekat. Çiqa çavê te xweş dikin kuro? Ba me tine çava meyzênin. E çavê te bes ki belkî dixwazim çavê te meyzênim. Min e xweşik wisa reşik xweşik wek zeytûna. Rê wilo nema. Erê wilo ne bi xwe dizanê. Temam tu çend salî berê kat? De. De. Na lo tu biçûktir xuya dikî. Ba. Tu bi zanebûn xwe mezin nakê ne? Na na ez de sala. E ka te, te got ez ez lîstika bêjim ji were. Çi lîstik hene wekî din? E, futbola ya. Futbol wekî din. Lîstikê geleriyê ku di nava gundan de tên lîstin nîne? Belê. E, ya kevire heye. Mesela mesela ew lîstika kevire çawa tê lîstin? Tu û û li devê jî. Aa, wanê heftok tu wê dibêjî. Wî wê ya ez jî dizanim. Erê tu dizanî ne? Ê wek wekî dî te çi bêjê ji me re? Ez Tu çi dike mesela hevalê te got ez ez şeveqê radibim diçim ber dewar em wan tênin êm dikin û zaçin zaçi tu jî tişti karekî dike yan na? Erê. Tu çi karî dikî? Ez çim ber paz. Erê. Wow. La gotinê te jî wisa tije ne ha. Peyvê te qelew in. Em carna û tê ez paz malê têlim. Çim ber wanakê carna jî em şivanê me yan berdim ber şivan. Çim pêşa paz pazê xwe diveqitînim. Çend pezê we hene? Ra nizanim. Belkî 13 hebin. 13? Ê ne gelek in. Erê. Ê tamam spas bereket. Merhaba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşin, tu çawa yî baş î? Çavê me ser gulê cunetê, em herin cunetê înşallah. Amîn. Înşallah înşallah. Tu biçe tê me jî bibe pîrê. Emel. Tamam navê te bi xêr? Navê min Hecî Nezîre ye. Hecî Nezîre. Ez dibêm hecî li vî gundî gelek in. Pir in. Hecî pir in feqet ne were ye. Ê tamam min can tu zanî em hatine mêvandariya te, em hatine mala te, ser çavê te nêşe em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî ji hema ji ciwantiya xwe heta îro were pê de. Te çi kir, te çi dî, te çi nedî? Min çi dî, min çi nedî, min dî min bûk siwar dikirin, min çû bûk dixemirandin, min mirî dişûştin, min zarok dişûştin, min giş dikirin, min pîrkantî dikir, hûn fehm dikin? Silawa ser pêxember be, Xwedê wet me efû bike, ometa Mihemed gişî, amîn. Pîrê, em dixwazin hinekî tu dê behsa xwe bi giştî bike ji me re, te te çi kir, te emrê xwe çawa derbas kir? Mesela dilxweşiyê te, dilnexweşiyê te hema wisa ji me re bêje hemûka. Hema hemûka min gêre şixre kirên, min giş kirên, bênder tavêtin, wele rojê 200 werçek em dibêjin, 300 werçek min bênder bi melhê wê tavêt, ah koma ceh û genim ah û ha bû. Û min zeka li re ba dikirim, digot bira bi xelbê zekê ji xwe re bin, bênderê me ji dûr in ber cilîn in. Me kar pir kir. Çend zarok marokê te hene tu çend salî zewicî mesela behsa bûkaniya xwe bike hinekî. Ez çûm bêriyê min wekê zêr eh li vir bûm berê bêşbêlik hebûn. Û min bi qaçûş me bi qaçûş dilîşt û xezalê me dilîşt û şingşingê morkên bû û û xelkê wî lîran dîlan kirin li ser min û min xeber ji wan kirin min got wî nakim law ser mal. Kî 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 bû ew kî bû? Wana Mirine wana giş mirine. Na na yê ku te digot ez nakim kî bû? Hecî Hesen bû wî. Zilamê te? E. Hecî Hesen bû. Ê çima te nedixwest? Hewîtî bû keçê ma lawo. Aa tu çûye ser hewiyê. Hewîtî bû lawo ma. Zilam nênin lawo zilam nên hewiya nênin ser xwe. Ne ez ê bila ji mêra nekin ji xwe. Welleh ku dihat malê min digot xwezîkan ham tiving berdane bikuştana. Te jê hez nedikir. Na. Ê çima madem kî jina wî hebû çima tu jî bir ji xwe re? Çima tu danê de yan jî malbata te? Zarokê wî tune bûn û bavê wî got ebe dinyaya Xwedê ez ê pera bikirim wê. Dehlik bavê min hebû û dehlik me hebû ya wan hebû firot û kir dan qelenê min. Wê çaxa pere tune bûn tune bûn ha eh. Ê vê cê tu ka hinekî behsa xwe û hewiyê we li hev kir, we çawa emrê xwe bi hev re derbas kir? Ma me çawa kir, ma me çawa kir, welle bille me hevdû xwar. Welle. Ê te nas dikir ew jî ji vî gundî bûn, gundiyê hev bûn çi bûn? Qîza apê min ê heq bû law. Qîza apê min wa xaniyê wan qarşî ê me bû, me qarşî hevdû bûn. Aho, mesele giran e. Kes nebêne. Zarokê te yê te çend in? Êm pir in law, êm jî hene. Hemda şikir tornêm pir in hene. Çend zarokê te hene? Tu dibê pir in nema, çiqas in? Zarokê min? Ê tornê min jî pir in û kurê min jî pir in. Bes mala Xwedê. Keç tune ne? Keçê te tune ne keç? Keçê min? Keçikê min sê sal. Ê çima tu wan nahijimêrî hema tu dibê kur û torun û keça tu nahijimêrî xêr e? Min got law min got wî. Na te nego. Îca dixwazim te dît te got ez dame ser hewiyê ya ew çawa çêbû tu werê ser wê derê te dixwest te nedixwest tu bi zorê dan çawa çêbû? Bi zorê bi Quran lêxistim ez keviyê werkirin kevî berê orta xanî qul bû colê pezê me tê de bû. Û bavê min got tê bikî tu nakî min got welleh ez nakim tu min şerjêkê ez nakim. Û raj nigê min got gur û ez keviyê werkirim ser serkî li erdê xistim xanî me gişt tatin ha wan kaşaye. Û sirê min şikest ya star. Birê min birê min to Birê min to û lêxistina kulme kir got tu rokê bivê dîs tu her ba xelkê bêzûy nakim. Û îja em kilam digotin ez çûm çolê. Ê ez tiştekî meraq kirim mesela çima aîla te ewqasî dixwest ku tu bi wî kesî re bizewicê? Qey gelekî jê hez dikirin. Ê zarokê tune bûn kesî qîzê xwe nedidanê. Kes Ama sûcê sûcê te çi bû tu kirin qurban jê re? Ê deqê Xwedê kiribû qede. Ê tamam de we piştî re we çawa we emrê xwe bi hev re derbas kir we li hev kir hev ne. Me li hev dû kir û me ji hev dû hez dikir Quran ka tanî mal digot ku ez bêm tu awa kiribe ez te bikuşim. Digot aho haw ku min ner bikene. Lolo Hecî Hesen ma ne eyb e law. Ê ka te digot te digot ez nakim ez naxwazim li ser wê te ew qalêdan xwe paşê te çawa jê hez kir? Babî çû nivişt kir û anî hêkê ser tê. Sê hêkê ser tê. Nivîstî anî got bişkêne qul bike bi xavî çi nixwê pê werke û vexwe. Sê hêkê ser tê. Tu sê ew sê şeş hêk. Û çê bû Xwedê da. Qey bû sebeb ha bû sebeb. Te zanîbû yanî ku ji bo hezkirina wî ye, ji bo ber çavê te şêrîn bê vî tiştî dikê. Herê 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 wa. Te jî bi dil kir yanî. Xwezî nekiribûna. Te dî ku te dî ku xelasê nîne te got îca hewî çawa qayîl bû bi vê meselê. Mesela tamam me tamam bise bise. Min mal spart biyê min zaroka ma tanîn min da tanîn balê ê çilînî li malê xwedî dikirin ez dihatim nîvo min da rê ez çola me dûre ber cilînê dihatim mal min têr şîr didan û dî çûn. Wexta ku tu nû dizewicî yan jî beriya ku tu bidinê de hewiyê mesela ne digot neyêne ez yê hewiyekê naxwazim çima tê. Na na digot bêne to kêfa wê dihat. Îca kalo piştî ku kalo çend sal e ku rehmet kiriye? Zû densan. Wexta ku rehmet kir tu pir ber ketî. Wuu heta niha min kilam hîn aniha ji tavê min kilama. Welleh. Ka yekê bavêje em jî bibihîzin. Min digot berfê dayê ma berfê dayê erd spî kir Hecî Hesen mala min ê. Kar û berxa me xelê xwe lê çêkir Hecî Hesen. Debarê me giran kir kula min pir çêkir. Neyse hûn ji bitewrênin. Hay hay hay. Ê ne em nizanin bêjin wek te. Saeta te xweş pîrê. Tiştekî dî ku tu bixwazê bêjê heye? Xwedê îmanê bide, Xwedê îmanê bide. Mala te ava, bimîne di xweşiyê de, bi xatirê te. Her kes û her nefs Rebbî îman û Quran êvarî ta sibê mirin herin ceneta baqî firdews ya Rebbî Amîn Amîn. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Fexriye. Xwişka Fexriyê tu dikarî hinekî behsa xwe bikî? Wela ez behsa xwe zê çi bikim em di feqîriyê de em belengaziyê de em hêsîriyê de ne em em halekî xweş dixwazin. Ma hema tiştekî xweş tune jiyana te de? Ma wela tiştekî xweş min nediye ji roja Xwedê da me ez wiha me. Ê ka hinekî behsa jiyana xwe bike çi ye tiştê ku wisa tu zext li ser te kiriye? Zex zilmê li min dikin min mêrê mêrê ji heşt zarwa kiriye û zaro tehdê li min dikin mêr li min dike. Ka ez ê çer bikim vaz reviya me tim sitê bavê xwe bê me. Tu tu çûbû ser hewiyê qey? Hewî miriye. Hewî mirî zaro hene çar kur in çar qîz in. Êce tu wan li hev nakin qey? Na. Tehdê li min dikin malê min ji min stendin perê min ji min stendine. Û ez reviyam hatim. Zarokê te jî hene ya? Zarok tune ne. Tu çend sala zewicandî mayî? 13 sala. Eh. 13 sala min jêr sê kerî pes xwedî kirin perê min nav elemê de ne. Eh. Ê mêrik tiştekî nabêje ji vê rewşê re? Mêrik wayê bimre û mizgîna min te wê bimre û ez ê jê xilas bim. Ez ê çer bikim. Wele wayê bimre ez ê jê xilas bim. Ez ê çav bikim. Bimre ez ê jê xilas bim. Na li ku derê ye? Li ku derê ye na? Wal tu girkê ye. Eh. Tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji te razî be, rehme li dê û bavê te be. Yê te jî gelek spas. Navê te bi xêr? Eyşê. Xaltîka Eyşê. Xaltîkê bi xwe ba. Na Xwedê neke, Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê ji te razî be. Ya dibêjin emrê te gelek mezin e lê tu çawa wisa ciwan mayî ha? Wele ez nizanim qurbanê. Qey Xwedê ez can kirime. Wele. Te çi kir? Te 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 çi xwar? Te çawa li xwe meyzand? Me bi xwarina neketa serê min min nedixwar. Bira. Wele. Mesela xwarinê çawa nediketin serê te? Xwarinê me li ser goşt bû û li ser rûnê malê bû û mast û dims dixwar, dew û dims dixwar. Dew û dims. Erê wele. Hew tenê ev dixwarin? Min vana dixwarin. Ê vana. Wek ew vana li cem hebûn. Erê erê. Û wele îcarê wele îşê me jî baş bû. Texsiyê layê me hebû, matora me hebû, erdê me hebû, xaniyê me hebû, bexçeyê me hebûn. Em li Çinarê rû diniştin û wele mîr ne bi halê me bû. Û bi Xwedê. Û wele ez semyan bûm. Semyan, semyana malê tu bûyî? Ez semyana malê ez bûm. Ê mêrik çi dikir? Mêrik qumarê dilîst. Wî! Aha. Rast bibêm. Na na rast bibêje, çi hebe bêje. Ez derewa nakim. Ez çima xwe bi dijminê xwe re bikim? Wele qumar çi bû? Malê me difirot. Malê me difirot û qumar çi bû wele. Min kir û nekir nesekinî. Hema qumarê. Digot tu dest me ne tu ca dest te nadim. Wele. Ew ji hûn ji hev re çawa bûn? We ji hev hez kir, we li hev dikir? Wele wî ji me hez dikir. Min pir jê hez nedikir. Wele. Ê rast xweş wî. Erê rastî xweş e. Her tim rastî xweş tu rastî bê. Xweş. Wele min 12 sala jî El ber serî wê rûniştim. Bîna wî nefes darlixê lê bû bi Xwedê. Ez pir min min carna gelek şeva min du cara jêr sobe da da ziftanî. Min xatir jêr dikir. Digot wek tu hevala horiya be. Ew welle ji min. Ê wexta ku tu danê de ji te nepirsîn qey? Ma ev çû bû min nizanî. Çend salî bûyî? Ez heft salî da min di emrê de. Heft salî? Bi Qur'ana me peymana nêz ez emrê deha jî dibirime. Erê. Ew ew çend salî bû? Ê? Ew çend salî bû? Ew wele 25 30 hebû. Zêde ew wele. Îcarê ew li ber min digeriya. Ew li ber min digeriya baş bû û pir bi xîret bû. Ez heq û sal jî hûn giş ewladê min in. Ez heq û sal cem me Heya ez nebûme pîrek, ez nebûme kamil nebûme bi mir nezewiciyê. Çiqwa baş bû. Ew welle. Ê ma çima wexta tu zarok tu biriye? Ê de qey Xwedê hez kiribû. Qey Xwedê hez kir. Ey welle. Ev wî hewî bû. Welle ez çav kim dê. Ece te qet jê hez nekir yan? Ê min vê dawiyê pir jê hez kir çû. Çû çû. Mir. Min pir jê hez kir çû. Heta ku te jê hez kir dilê te lê rabû îca mir çû. O çû mir. Wê rehma Xwedê lê bê. 25 sal miriyê. 25 sal. E welle. Ev 25 sal jî miriyê. Ca te kêliya dît te tiştek got te got te got bûkê min hemû qermiçî ne ez hîn ji wan xweşî. Bûkê min qermiçî ne ne qermiçî ne. Ey welle. Tu dibê bela ev ya ji bela xwarina ku te xwariye wilo? Erê bela wê ya ye dibê. Bela wê ya ye. Ya ya dê dibê li xwarin û vexwarinê xwe miqate bin gelî temaşevanên hêja. Qurbanê me çakim. Wele waya. Û wele bûkê min jî ji malbatê bûn. Lê belê aca vê kam biraziya min bû. Hîn kalkê wê û me. Xwedê lawkê me da, lawkê me bi sal û heşt meha ji kufletê xwe meztir e. Îja wî jî hene û min dikir digot eşbîkê, kalkê wê. Ez û ew bi xaltiyê hev bûn. Îja ji min digot eşbîkê tu tu şîr ne zaroka ha, ne dihisa. Navê bûka min hisa ye. Digot tu nedê. Min û wî me ji xwe re kir. Min wî me ji xwe yanî ew keçika me da lawkê xwe û wila em yanî pir em ap û amojnê hev bûn. Ema Xwedê jî me pir xatir ji hev re kiriye û wila bi xatir misilmanan gişa kiriye û bi Quran min sêvî xwedî kirine navê Xwedê ê gorma min bû. Min sê heb sêviyê xwedî kirin û bi Quran feqî jî xwedî kirine. Saeta te xweş. Ez bêm loma ji bo ku te pir qencî kiriye tu lo ciwan maye, tu ser xwe maye. Bi Xwedê bi pêxember bi wî hawî. Ava keçikê me ava me li mal tune bû. Me heya êvarê şeş keçik pênc keçikê me bû me heya êvarê min keçikê xwe kefandiya xwe rî dikirin. Welle. Îcar vêm law me ava golrenîka aniyê ez heq û qirş û qal dayê hev û min heq û ew jî xatirê min pir zanin ha. Pir xatirê min zanin îcar da Xwedê ema îcar li cem Xwedê jî wan da nebe. Saeta te jî xweş saeta wa jî xweş. Erê welle Xwedê pêxember ji we razî be. Û Xwedê min bi qurbana gêncak. Xwedê nekê Xwedê nekê. Wa emir çû. Tu hê ciwan î ha. Tu hê ne qermiçî yê jî ya. Bi qermiçiya min divê. Ê welle. Malî ava. Ez bipirsim navbera te û xalo çawa ye? Navbera min û xalo xalo ez wenda kirime. Wenda kiriye? Erê welle. Çawa? Me tiştek anî serê min nebesî min. Ez gor kirime, diran kirin xwarê. Çi kir qey? Kalo pir tadeyî li min kiriye. Welleh kalo 12 sal ya revandim. Qîza me zê wê çîroka xwe. Ha ho bêje bêje. Welleh 12 salî ez revandim. Bêyî dilê te bû. Bê dilê min bû. Ev zor birim. Û tadeyî li min kir. Û ez salkê ji balê bi qîzanî reviyam. Û salkê bi jinkayî ez reviyam û min kir nekir terka min nekir. Û min nigê xwe da erdê min got qey qismetê min ma em ez ê ka bêm çi? Mala Xwedê ava. Û me serê xwe hev da geran şikir ji Xwedê re. Te çend zarok anîn? Zarok, zarok ez bêjim wê milet pir bi min ke min deh lawik anî çar qîzik. Maşallah. Wala tu jê hatî. Erê va oy ca bê min li ku anî? Li ku? Qey wek jinê niha, qey wek jinê niha qîza min. Ya star pîrekê niha re lao. Welehî min 14 zigzaro dîn me textork nedî, me hemşîrak nedî, me sixyak nedî. Li ber teht û terîşa û şikir ji Xwedê bi serê bilind me wan mezin kir û giş bi me jin kirin, me zewicandin, zikê tî, zikê birçî mala Rebê min dik hezar carî ava. Ê niha jê hatîne, keçik baş in, jinê niha jê hatîne, piyê xwe din piyê Egîta û jê hatîne û pêlewan in û şereflî ne û namûs in û bi qurbana wan bim serê me ji ber wan bilind e. Gelek spas serê te her bilind be yadê. Înşellah înşellah. Yadê gelek spas mala te ava ez ê niha ji xalo jê bipirsim. Erê ser çavê me hatê ji wê derheyê vêr û pêl çavê me kir. Bes em ê niha çay ji wan re bênin em ê tirî ji wan re bênin. Spas xwe qet eciz neke mala te ava. Ka binêrin wê xalo çi ji me re bêjê. Xalo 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 merheba ji te re. Ser çavê min ser çavê min. Ser çavê te neêşê tu çawa yî? Wela tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Şikurî ye. Xalê Şikurî tu çima xaltîkê 12 salî revand? Ê xweşik bû. Xweşik geleka digot me yê bibin qîza xaltîka min ê jî. Bavê wê jî tune bû. Min jî got hema ku rahî min bibim kes deng nakin min re. Min ji pişt wê çola hanê min re. Yanî hûn mêr hûn her tim wisa heke ku qîza xaltîka te be, qîza xalê te be, qîza apê te be, qîza meta te be, tu dibê mafê min li ser heye. Eyn wilo bû. Wê çaxê wilo bû. Ne ne tiştek rast e. Erê wê çaxê wilo bû anha ne wilo ye. Anha ku qîz û xort heyî hevdû neecibênin. Ne bav karê tişkî bêje, ne dê karê bêje. Ez bê wisa baştir e. Erê wa wilo wilo baş e. Zatî. Binêr xaltîkê çend care ji ber te reviyayê te dîsa ew bernedaye. Zarok hene li cem we? Bi Xwedê xên yekî pê ba me tune ye. Yê din giş li ku ne? Stenbolê ne. Li Stenbolê ne. Îşê wan baş e elhemdulillah dişixulin way. Her ku em bê ka pera pera ji me dişênên. Ku em quntorê me nan bê quntora quntora ji me dişênên. Ê em jî li vê derê em dimsê çê dikin, em bastîqê çê dikin, em beniya çê dikin em ji wan re dişênin. Em bê de zarokê me ne kezeba me şewitiye û. Ê hûn hevdu temam dikin bi vî awayî. Erê. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava lê qedrê yadê bigire ha tamam. Bigire ser çav. Wê aciz neke. Min êr çavê me ser te ye ha. Baş ke bi ricayê te.